Mala Aliyê Baqûstanî. Mala Aliyê Baqûstanî di sala 1917 an de li gundê Tîzyan Stewra Mardînê hatiye dinyayê. Navê bavê wî Muhemed û navê diya wî jî Edlê ye. Mele Elî xwendina xwe ya sereke li ba bavê xwe dike. Paşê diçe ba Mala Evdilazîz, pey re diçe gundê Qerepeçê ku na bi navçeya Bîsmîl ve girêdayî ye. Li ba Mela Evdilwehabê Xirbê Hecî xwendina xwe didomîne. Piştî ku Mela Evdilwehab ji vî gundî bar dike, ew di çûna wî de malatiya wî gundî dike. Paşê tê Baqustanê û li vir dest bi malatiyê dike. Mala Elî gelek berhem li pey xwe hiştine. Sê berhemên wî yên kurdî û heft berhemên wî yên erebî hene. Heta niha berhemên kurdî hatine çapkirin, lê yên erebî nehatine çapkirin û hemû jî destxet in. Helbestên Mela Elî bi her awayî klasîk in. Ji xwe tevayiya alîmên ku di medreseyên kurdan de gihiştine, dema ku dest bi nivîsandina şiîrê kirine, şêweya klasîk bi kar anîne. Mela Elî jî bi rêbeza helbesta klasîk nivîsandiye. Mela Eliyê Baqustanî helbestvan û nivîskarekî gelekî hêja bû. Sê erebî, 24 kurdî, bi tevahî 27 helbestên Mela Elî li ber destê me hene. Helbestên Mela Elî ji mersiye, texmîs, naat û hîn gelek cûre û mijarên din pêk tên. Weke gelek şaîrên kurd di helbestê de ew jî di bin bandora Melayê Cizîrî de di nezma mewlûdê de jî ya Melayê Bateyî de maye. Lewra her du alîm hosteyên zana jî mohra xwe li dîrokê dane. Mele Eliyê Baqustanî pir qîmet jî dide zimanê kurdî. Di helbesta xwe ya Siltan Şêxmûs de pesna zimanê kurdî wiha dide, Bi elfazê seh û bi qewlê sehîh, bi lîsanê kurdî gelek pûr û fesîh, ji eqwalê zana gerek bin sehîh. Berhema ku herî navdar û di nav gel de tê nasîn ew jî mewlûda wî ye. Mela Elî mewlûda xwe ya bi navê Mewlûda Nebî diyariyê civaka kurdî dike. Mewlûda Mela Elî weka ku wî jî di serî de nivîsandiye ji mewlûdeke erebî hatiye girtin. Ev mewlûd ya Îbnî Hecerê Heytemî ye ku di nav ereban de gelekî tê nasîn. Bi pexşan hatiye nivîsandin, Mela Elî li gor mijarên kurdî ev berhem bi kurdî bi aveyekî helbestî nivîsandiye. Mela Elî beriya mêrana xwe 20 salan li Baqûstan ji xwe re qebrek dide çêkirin û li ser surûşt û kesatiya Baqûstanê helbestek dinivîsîne. Di vê helbestê de wasiyet dike ku li Baqûstan were defînkirin. Mela Elî di sala 2002 an de li gundê Baqûstan koça dawî dike.